Ji bernameya Asoyên Wêje ev dem û hemû demên we xweş be temaşevanê Rojava TV em îro dîsa bi xelekeke nû pêşberî wan e. Berê temaşevanê me em îro li bajarê Dirbêsiyê ne yek ji bajarên ku wisa hunermend, nivîskar û helbestvanê wê pir in. Bajarê ku hunera xwe tê naskirin, bi xwezaya xwe tê naskirin, bi kurdperweriya xwe tê naskirin. Îro em dixwazin rastî jî li gel helbestvanekî bi temenê ciwan xeleka xwe derbas bikin ku bi kêf û xweşî jî be û ku li gorî dilê we jî be. Mêvanê xeleka me ye îro Kalo Hozan e. Tu bi xêr hatî mamoste. Xêredar bî, gelek spas. Sabe. Destpêkê de em ê bêjin roj baş Kurdistan û gelê Kurdistan. Silav û hezkirin ji bo her kesê ku li me gudarî dike û spas ji bo bernama Asoyên Wêje. Gelek spas ji bo te mamoste. Em gelekî kêfxweş in te dema xwe veqetandiye ji bo bibî mêvanê bernama me. Ew bi xwe ez jî kêfxweş im ku hûn hazir bûn û em rûniştin li hev. Gelek spas. Mamoste berî ez derbasî pirsa bibim min di bernama xwe de destpêkê pêşkêş kir min got helbestvanekî ciwan e lê min navê te got Kalo Hozan. Çima navê Kalo te hilbijartiye? Ew bi xwe navê Kalo ne min hilbijartiye. Li min hatiye kirin, di min de hatiye dîtin em ê wisa bêjin. Ev nav ji kû de hatiye û kîjan çaxê? Berî deh salan dostekî min hebû. Navê Şêxmûs bû. Di nava hevalan de em grûbek bûn, heft heşt kes bûn yanî ji min meztir hebûn, ji min biçûktir jî hebûn. Lê çi pirsgirêkê wan î aborî baya, malbatî baya, civakî baya berê xwe didan min yanî wek ku min didîtin serkêş. Min jî ew pirsgirêka wan çareser dikin. Ez her gavê bi wan hazir bûm yanî li her derê. Îja wî ew zanebûnek dît. Ev gotin ji ku hatiye Kalo ji filimekî Sûrî girt. Dawiya zilamekî gernas nîhayet rêce li sûca. Wî li wî filmî gudarî kir. Di hundirê wî filmî de zilamekî yixtiyar hebû jê re digotin El Xitiyar. El Xitiyar. Goreva wî çi bû di hundirê film de li ser mîna bû. Karmendê ku di hundirê mîna de kar dikirin pirsgirêkên wan çareser dikir. Lê ew kalo gelekî jî rûzana bû. Mesela di di hundirê wê mînayê de didîtin hêz nî hebûn xurt bûn, karmend nî hebûn xurt bûn dixwestin destê xwe bidin li ser mîna gişî. Fe hênekî dinê dişandin pirsgirêk di navbera wan de derdixistin ji bo ew bi hev kevin lawaz bibin zeîf bibin û dûra ew diçû bi hesanî bi rehetî pirsgirêka wan çareser dikir ew mîna giş di bin zefta xwe de hiştibû yanî zanîbû pirsgirêkê wan çareser bike û bi wî rengî fe hevalê min û dostê min Şêxmûs Rêz û silavê min jê re hene. Wî ev nav di di min de dît, di şexsê min de dît, hat ku El-Xitiyar got. Ez ê jî niha û pê de bakim El-Xitiyar. Min got ji bo çi El-Xitiyar? Got xelas got ev nav li te yî. Got lê bela em kurd in, got bi kurdî ku ez ji te re bêjim kalo. Ev nav wergeran kir kalo kalo û di civakê de bela bû. Her te jî ez ji vî navî hez kir yanî. Bi rastî di destpêkê de min min wilo beyanî dihat, xerîb dihat lê di dawiyê de min nerî her kesî got kalo ew dostê derdora me û ew kesana fe min jî jê hez kir û ma kalo û kalo Baş e, baş e. Rastî navekî wisa mirov matmayî dimîne jî ji ber ku. Baş e mamoste kalo em dest pê bikin yanî ez dixwazim wê yekê ji te re bêjim. Di temenê te ciwantiyê de te kengî bi nivîsa helbesta kurdî kiriye? Di zaroktî de yanî gotin li ser zimanê min digeriyan yanî bê hind min nizanîbû ew bi xwe helbestî ya stran e. Min li ser zimana wilo min gotin digotin pismamê me bi mir hazir bûn timî wan digot ka bistirê wan jî hêz dida min bi rastî. Di zarok temenê min heft heşt salî bû ew jî bi mir hazir bûn. Îja di demekê de di zaroktî de min digot tiniglî ta tiniglî ta wek stranê min digot te şewitand kezeba min te hiland de dilê min. Fe ew tiştê zaroktî de ma heya îro jî berdewam ew pismamê me Ebdulwahab niha li Almanyayê û Sexer jî li vê de li bajarê Hesekê ew bi xwe heya niha jî navê min ji mir dibên tiniglî ta. Her te de ji wir de dest pê kir yanî. Ji wê de de yanî ew jî her bi mir dipeyivin peyva wan tiniglî ta yanî tînin bîra min zaroktiya min. Îja ji wê de de me dest pê kir. Îja çawa bû destpêkirina me? Destpêkirina min di destpêkê de wilo komkirina helbesta bû bi gotinên pêşiya. Min vana me nivîsê kurdî, erebî min dinivîsand yanî hezkirinek bû. Lê min di xwe de nedidî ku ez ê rojekê bibim helbestvan. Û kesê ku ki hêzdarî û piştgiriya min kir di destpêkê de xalê min bû. Xalê te bû. Lê di demê pêş de piştî em Yan temenê 18 salî yanî berî niha bi deh salan 2014 helbesta yekê a herî dirêj ki min nivîsand di nava çend hevalê min de bûn. Ew jî hazir bûn wilo civatek şevbihêrkek hunerî bû. Saz hebû û stran hebûn. Lê em jî min nikarîbû bistiraya, ji ber dengê min neyê stranê, lê min karîbû helbestek bixwendaya. Ew hêşa hundirê xwe min derxist. Ma anî ziman. Got ev a kê bû? Min got a min bû. Got ka dîsa dubare bik? Min got min ji bîr kir wir ma wilo tiştekî bi min re derket. Ji wê de di min dest bi nivîsa helbestê kir. Yasî jî wisa tiştekî balkêş e jî. Baş e mamosta Kalo te got dema te dest pê kir bi gotinê pêşiya kom kirin ev çin vî rengî di nava civaka kurd de. Wê demê yên çin kurdî hebûn di şoreşa Rojava de bû yan beriya şoreşa Rojava de? Na ew bi xwe beriya şoreşa Rojava. Beriya şoreşê de bû. Yanî 2005 û 6 û 7 jî berî şoreşê bû bi xwe lê gotinê helbestvanê me digeriyan li ser zimanê milet mîna helbestvan Seydayê Nemir, Cegerxwîn, Seydayê Tîrêj, Ehmedê Xanê evanan di civakê de gelekî digeriyan li ser zimana. Dema ku dihatin gotin mîna dibûn mînak yanî em wek gotinên pêşiya jî me hez dikir Ji bo ez ezber bikim min li cem xwe dinivîsand û min li cem xwe ew dihiştin. Te dinivîsandin û te Wê demê te bi kurdî dest pê kiribûn yan bi te bi elfebeya erebî, bi zimanê erebî te nivîsand? Na, elfebeya erebî bû. Ji ber kurdî qedexe bû. Qedexe bû yek. A di da jî li ser me zehmet bû yanî latînî tune bû. Lê bi elfebeya kurdî erebî me bi kurdî dinivîsand û me gelek zehmetî kişandin bi rastî. Baş e te îje çawa tu fêrî mesen kurdî bûyî îro tu helbestê xwe bi kurdî dinivîsînî? Wek me got piştî ku min dest bi nivîsa helbestê kir, piştî temenê me em mezin bûn 2014 de me helbesta yekê nivîsand lê bi elfebaya erebî lê bi kurdî min dinivîsand û carna jî derbas dibe heya niha jî ez dinivîsim ji ber li ser min hesantir tê. Lê kurdî çawa ez fêrî wê bûm ew bi xwe min xwe fêrî kurdî kir ji xwendina pirtûkên kurdî mîna romanan, helbestan de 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 min li ser xwe kar kir heya ez fêrî zimanê kurdî bûm. Baş e. Lê kêmasî jî hîna em dikişînin Hîna heye. hîn jî heye. Baş e. Baş e mamosta Kalo tê kanibî ji me re helbestekî ji wan helbestên xwe bixwînî ji bo temaşevanê me re. Dibe em ê helbestekê bixwînin bi navê helbestê jî ji te hez dikim. Ji te hez dikim. Kerem bike. Kerem da. Ji te hez dikim hew karim vegerim Piştî wê bîranîn hew li şevê dipirsin Pirs nema min biryar da tenê hew te dixwazim Ev çend sal e min dil veşartibû li benda evîna te min hiştibû Ev roj bejna xwe bixemilîne bi kirasê evîndaran Û were bigire bi destê min e bimeşin bi rêka derwêşa de Kêfa min ji ser eşqbûnê re tê, serê min di serê dinyayê de. Va ez va me û ser eşqbûn rêka min e. Ger qederê kirasê xemgîniyê li dîroka derwêş kiribe û qelenê edûlê kiribe xwîna mêran, wê qelenê te çi be? Qelenê te dileke têr nabe ji evîna te ne bes e? Ronahiya çavê min di pîrbûna te de ne bes e? Ez dil ji te re bikim kulavek û tu li ser bimeşe bi nazdarî ne bes e? Ez dil ji te re feda kim û bikim diyarî ne bes e? Ez navê te di gerdena xwe de dînim bi dildarî ne bes e? Dest qerimîn hey xatûna vî welatî were bigire bi destê min. Em dîrokên evîndaran li hev bicivînin li ser rûpelên dinyayê wan binivîsînin ji hev re em bixwînin bê em kî ne perçak jî dîroka me mûzînin. Bisekine bînim bîra te dîtina min û te cara yekê. Tu tê negihişt ku êşa min dil e. Hey nêliva deryaya bihuşta min, hey nêliva deryaya bihuşta min, te bîr nebir go dermanê min gotinek ji dilê te, dilê go ev çend sal e digere li te, dilê go ji bo te lê dide. Bes bi ser dijwariya go ez tê de beyaniyê bikişînimê wellahî şermeşter e û wellahî şermeşter e go di qada dîlanê de bi tena xwe bilîrînim. De were bi yek dil, bi yek car, bi yek gotin, bi hev re em bêjin ji hev hez dikin. Hînî ji te re bêjim ma ne bes e? Were bigire bi destê min rojê me pir in, ka em bikin dîlan, hey sultana li ser textê dil. Ma ne bes e, ma ne bes e. Gelek spas mamoste Kalo rastî jî yanî ez wisa bêjim helbestvan dema ku helbesta dinivîsînin bi şêwayê anîna ser ziman jî gelekî girîng e. Yanî wisa ana ev helbesta te xwend bi qafilekî xweş, bi sadekî xweş, kurdiyekî xweş. Rastî jî ev hilbijartina van gotinê te mamoste tu ji ferhengan digirî yan tu wisa pir hizir dibî? Mamoste ew bi xwe helbest çawa tê? Helbest carna ji helwestê tê, carna ji êşê tê, carna ji hezkirinê tê. E yanî ne ji tenê ji cîkî tê helbest. Mesela gerek tu zanibe berê helbesta xwe tê dide kwî de. Ji bo tu zanibe wê helbestê tê berê wê bide kwî de gerek agahî gelek li cem te hebe. Agahî bi giştî li ser teva cîhanê. Ji bo tu karibe xwe xelas ke dema ew hizir bê di wê deqê de di wê çirkê de gerek te gotina xwe derxîne. Dibîne ziman ji bo tu ji bîr neke, tu zanibe tu berê wê helbestê bide kwî de. Ji agahiyên pir tê, ji xwendina pirtûkan û romanan yanî. Yanî ew jî ne mumkun e îro ku kurd ya helbestvanekî kurd be, ciwan be, bi temen mezin be, behsa evînê bike kurd be. Yanî behsa evînê bike, behsa Mem û Zînê neke, Ferhad û Şêrînê neke, Siyamed û Xwecê neke, ev vana Derwêşê Evdî neke, vana hemû çîrokên evînî ne. Dibe ku mirov agahiya ser vana zanibe bi kar anî. Ji xwe di nava helbestê te de behsê van kesan jî bûne rastî jî. Baş e mamoste Kalo, dema te nih dest bi helbestê kir, helbesta te yekem wisa te bi evînî dest pê kir yan jî te wisa bi tiştekî bajarekî te wisa. Mamoste helbesta yekê ew bi xwe li ser welat bû. Ser welat bû. Wê demê li Bakur bû. Di 2014 de bû. Ew hesreta welat û dirbêsiyê bi rastî. Bi taybet dirbêsiya û rojava bi giştî lê dirbêsiyê bi taybet. Ew hesret di dilê min de bû min digot ez ê vegerim rojekê ji roja. Her sibaha ku min çavê xwe ji xwe vedikir ew di dil û mejî de bû bi rastî vegera. Hîn jî ew hezkirin ji bo dirbêsiyê heye? Bêtir bûyî. Bêtir bûye. Bêtir bûyî. Bawer bik bêtir bûyî. Yanî em eger bibêjî Mamosta Kalo ka em herin meselen deverekî ji derveyî Dirbêsiyê jiyana xwe bike tu nikanî? Ez ew xwe ez çûme xerîbiyê min xerîbiyê gelekî dîtî yanî ez zêdetirî 11 salan li Bakur mame min jiyan kiriye me ew êş û keder û mereq min kişandinê yanî ji bo ku ez vegerim vê de jî Yanî ez der herim cî bajarekî nê jî jiyan bikim ew bi xwe ez ê zehmetiyê û êşê û ez ê dîsa jî bêriya Dirbêsiyê bikim. Baş e her Dirbêsiyê. Te helbesta yekem ser welat got. Li ser welat bû ew bi xwe. Yanî ne bi navê Dirbêsiyê bû li ser welat Ser welat bû ser Kurdistanê bi giştî jî. Li ser Kurdistanê bi giştî bû lê bawer bik nayê bîra min. Nayê bîra te erê rast e. Bi gotina hey welat min dest pê kir. Hey welat e. Helbesta yekê bi gotina hey welat min dest pê kir. Baş e mamoste ez vê dekê dixwazim bêjim tu dikanî hemû em bêjin mamoste kalo hemû hestên xwe têdî helbest ne her demî mirov dikane binivîsîne wisa dema ku hestê însana dinivîsîne gelo mirov dikane bêje hemû hestên te tu di helbestê de tînî ser ziman yan jî hîn jî kêm e? Na hîn jî kêm e. Yanî em çi xwesî dinivîsînin bawer bik carna piştî ku ew hestên ew ew hirsa min tê me ez helbesta xwe jî dinivîsînim. Piştî wê ez têm li helbestê vedigerim ez dixwînim ez dibêm ev bû min nivîsand. Yanî ez dibînim tiştekî gelekî xweş lê ez hîn jî kêmaniyê dibînim hîn ew hestê xwe min hîn giş dernexistî û min hîn nedayî mavê wê yekê. Baş e taybetmendiya nivîsa dema tu dinivîsînî tevî helbestvanên me hene wisa carna hinek dixwazin di bêdengiyê de binivîsînin hinek jî dixwazin herin cem xwezayekê de binivîsînin tu çawa helbesta xwe dinivîsînî? Ez dixwazim di bêdengiyê de. Bêdengiyê de. Bêdengiyê rast. Bêdengî Ji ber ez karim bi xwe re bipeyivim, biaxivim. Ez şer bikim, bigirîm, biqîrim, biêşim, min rûyê. Ez dixwazim ez bi tenê min kes wê yekê nebîne di min de. Ez dixwazim dema ez helbestê binivîsîm ez bi helbesta xwe bixwînim. Yanî carê dubare bikim lê vegerim ji bo ez kêmaniya tê dinihêlim. Fe bêdengî gelekî Baş e dema tu helbesta dinivîsînî piştî wisa tu beriya ku em bêjin çap bikî belav bikî kesekî wisa bi te re heye tu wisa alîkariyê jê dixwazî meselen tu wê ji aliyê zimanê kurdî de dibe ji aliyê hevokan de be bikaranîna peyvan be. Mamoste di destpêkê de hebûn yanî dîsa jî ez dipirsim meselen dostnî hene mamosteyê kurdî ne Ez ji wan re dixwînim, ez dibêm ka hela gudarî bik, rexnak hebe, kêmaniyek hebe, şaşiyek hebe ji min rast bikin. Ez ji wan kesan re dixwînim. Ji ber kêmanî wê hebe yanî kêmanî. Tu ji rexnê re vekirî dema ku yek bêje. Gelekî lê bû hisret. Bû hisret carekê yek rexna helbestê min bike ya gotinê min bike. Ne kesayeta rexna gotin û helbestê min bike. Ez hez dikim ku kes bixwîne û gudarî bike helbestê min û rexnê bike. Sînga min vekirî ji wê yekê re. Gelo nivîsa helbestekê wextê pir dixwaze, dem pir dixwaze jê re li cem te? Carna nivîsa helbestê em bêjin dema ez dest bi helbestê dikim ez nasekin ez wê bi dawî dikim. Nîv saet saetek carna dixwe demê gelekî naxwe. Û helbest carna rojan dixwe. Û helbest li ser dayikê nivîsandî ji 2017 de lê heya niha min bi dawî nekiriye. Te bi dawî nekiriye. Her her tu dibînî kêm e yanî. Her ez dibînim kêm e û helbest gelekî dirêj bûyî jî niha. Û hîn bi dawî nebû yanî vay ev serê heşt sal jî hîn bi dawî nekirî ew helbest. Baş e mamoste Kalo ez vê yekê bêjim yanî di temenê te de ciwanên di temenê te de pir kêm hene wisa meyla wan ji bo helbestê hene nivîsê hene yanî dibe nerî yanî gelo civaka kurd bi taybet ciwanên me çima çi sedem heye wisa xwendinê û nivîsê û helbestê ji xwe re nekirine xem e yanî. Her tişt mirov di temenê ciwantiyê de dest pê dike. Yanî te behsê kir ku te zaroktiyê de hema meyla te, kêfa te ji bo helbestê hatiye. Îro gelek hestên me, ciwanên me xwedî hest in, xwedî gotin in ema nabe dibêjin em ê ji kê re binivîsînin? Em ê çima binivîsînin yanî? Ew ew bi xwe şaşî çima ez ê ji kê re binivîsînim yanî tu ji kesekî re ne ji xwe re binivîsî. Gi te kes nedî li te gudarî ji xwe re binivîsînin em ji xwe re dinivîsînin lê sedema ku dûrî helbestê û dûrî nivîsê û dûrî wêjeya kurdî ketine ji ber qedexekirina zimanê kurdî bû ji ber welatê me dagerker e yanî dagerkera qedexe kiribû ew bi xwe yanî ziman qedexe bû li cem e li dibistanê li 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 esker yek çûba eskeriyê li cîkî li şa Yanî li gelek devera qedexe bû. Ew bi xwe helwestek bi min re derbas bû, ez timî tînim ziman wê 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 ew helwesta ku bi min re derbas bû. Yanî mamostek me ereb hebû. Ez hez nakim vê yekê jî bêjim lê gerek me re bêje. Ji ber dimînin di dil de. Di hundirê ref de ez û dostekî xwe em bi kurdî dipeyivin. Temenê me 12 salî bû. Ew mamoste hat got zimanê kurdî qedexe ye. Mamoste çima qedexe ye? Got qedexe ye. Ez bi erebî lê vedigerim. Û di bajarê Dirbêsiyê de. Û di bajarê Dirbêsiyê de û dibistana me de. Û ew mamoste jî bi xwe cîranê me bû yanî. Bi kurdan re dixwar, vedixwar, dida û distend. Lê Dibe ku kurd jî be ew mamoste. Na, ereb bû ew mamoste. Lê got qedexeyê min got mamoste min got çi zimanî bi te re daxim got bi erebî. Min got min mavê te da te. Lê tu nikar kurdê qedexe bike. Got ba mudîr kir, mudîr hazir bû. Got xêr e got ez jê re dibim kurdî qedexeyê got kurdî di hundirê refê de diaxivim. Rabû mamoste got got mamoste got dema bi te re diaxivim bi çi zimanî got bi Got bi erebî got oz xelas heqê te date mavê te date got ne dikar qedexe bike kurdî got ne ez karim got bi hevalê xwe re kurdî biaxivim. Ew mamoste sekinî. Yanî qedexe bû ji ber wan ew qedexekirina zimanê kurdî kêmasî li cem me kurda çêbû. Baş e mamoste Kalo ka em dirbêsî wisa te behsa dirbêsî û xweşbûna dirbêsiyê kir em ê bernama xwe me li vê dekê baş dem derbas bikin em ê cihekî din ê jî berdewam bikin ka kerem bikin hev. Belê temaşevanên bernameya Asonê Wêje em ana hatin Parka Osman Sebrî li bajarê Dirbêsiyê em ê hewl bidin xeleka xwe ya Asonê Wêje li vê rekê berdewam bikin. Baş e mamoste Kalo em ji bo te xweza tê çi wateyê xwezaya ku mirov tê de jiyan dike? Xweza ew bi xwe hestê herî bilind in li cem. Dema ge ge ez neçar dimînim, ez aciz dibim, ew xwe ez berê xwe didim xwezayê. Dema ez keskayê dibînim yan em bêjin baran, berf, yanî di van rojê dawî de berf bariya, ew bi xwe gelekî ji bo min hestekî gelekî xweş bû û tiştekî gelekî balkêş bû yanî him erdê riyê xwe spî kir û him dilê me jî pê re spî bû. Îcar tu xwezayê hez dikî, dirbêsiyê xweza pir tê de heye yan? Bi Xwedê ew li dirbêsiyê xweza kêm e bi rastî. Lê di demên buharî de xweza gelekî xweş e yanî şînkayî û keskayî gelekî pir e. We ji wê yekê hez dikim ez derdikevim çola. Ez digerim li nav xwezayê. Baş e. Paşa Mamosta Kalo tu kanibî di nav vê xwezaya xweş de cihê ku em tê de bi parkê ne helbestekî diyarî ji bo temaşevanê me bikî? Dibe. Helbestek me hazir kirî bi navê ji te bi navê ditirsim. Ditirsim. Ji çi tirsê? Ji gelek tiştan. Ji gelek tiştan. Gelek derew li min kirin, xweş kirin ji min re jiyan. Evîna dilê min givaştin û jiyana rawendekî ji min kirin xelat. Di hizira min de çêkirin zindan, mehr kirin inya min û mirin kirin para min. Lê ez dilpak im tirs derbas kirin jiyana min. Ditirsim ji bêkesiya xwe, ditirsim ji her kesê wan dibînim li dora xwe, ditirsim ji mirinê, lê tirsa min ew tirs ez herim û dayîka xwe nebînim. Ditirsim ku ez evîna yareke nehêja bikim û pişt re dilê min bike ber bejnek û bifiroşe li bazaran. Ditirsim ji hêsirê xwe, ditirsim ji xemgîniya xwe, ditirsim ji kenê xwe, ditirsim ji sîka xwe ku pişt re ez wenda bikim rastiya xwe. Ditirsim ji roj û şevê ku ew bibin wek gurên devbixwîn destê min bi xwe re têxin belê. Ditirsim ji gelek tiştan yek jê ez dê nivîsînim van helbestan. Ditirsim ji kesê lê guhdar dike, ditirsim wan têxim zindana tirsa xwe. Ditirsim ku ez têkevim xew û ew xewa min î dawî be. Ditirsim ku ez têkevim xew û hew şiyar bibim û ez ditirsim ku rojê min pirtir bibin. Ji tirsê ditirsim, ji hizira xwe ditirsim, ji çol û germê, ji rastiyê ditirsim. Ditirsim ku ez bimînim wek çawa ez im. Ditirsim ji her tiştî, bi tirsê re jiyan dikim. Ji xwe ditirsim, lê tirsa dû tirsê gernazekî çêdike û qeder hey dinivîsîne van dîrokan. Pirtûkan bi navê min çêdike û difiroşe. Kesê dixwîne jê hez dike. Wa bi te xweş e hey bê wijdan. La were jiyana min jiyan bik. Were xweşiyê bibîne. Min navê ev jiyan, min navê ev pirtûk, navnîşana vê pirtûkê çi ye? Li kî derê veşartiye? Lê digerim nabînim. Hila ez jî bixwînim bê çi li ser min hatiye gotin. Gelo dinivîsînin rastiya min? Te dîroka min di kijan pirtûkê de nivîsandiye û ev pirtûk di kijan pirtûkxanê de veşartiye? Bîranînê min rê nadin min, dilezînin li pêşiya min, xeyalekî çêdikin, bejna dilê min li ber ditewînin, bilbila ji qefesan nafirînin, welatê min dişewitînin, fermanekê car de li serê me digerînin, Fermanekî car de li serê me digerîne. Her hebê mamoste gelekî spas. Mamoste kalo te ev helbest kengî nivîsand ev helbest a ditirsim? Ev helbest bi rastî di 2017 de hatî nivîsandin. Te ev nav lê kir ditirsim? Erê me ev nav lê kir ez ditirsim. Tu bûyerek bi te re çêbû yan jî wisa? Belê bûyer heye û bi xwe gerek bûyer hebe ge helbest jî bê nivîsandin û helbest jî gerek hebe. Ew bi xwe ev tirs ji ku hatiye, ev hizir, ev helwest ji malbatê, ji gelek tişta me re ditirsîn. Dema ku em bêjin ez ê rajim çekê yanî ew bi xwe her kes welatparêz e. Ew kesê ku kurd bi kurdperwer bi gerek welatparêz bi ji welatê xwe jî hez bike û gerek bide. Lê me ew yek di di wan qehremanan dît, ew qehremanê ku radijin çeka. Lê dayik û bav li vê de disekinin yanî li ber vê yekê dibêjin mesela bû kurê wan dibêjin vê yekê nek. Lê di wekî dinê bi pesnê wê şoreşê, pesnê wê çekê didin wan germ dikin. Lê dema gil wan vedigere dibi zarokê wan naxwazin. Ev bû derew. Yanî ew ew xwe bû derew û ji dibe êş me re re yanî. Te xelkê germ bike û li dora te tê gitiye ser te ge di ne rast bike we jî yanî ew ji wê de dihatiye bi rastî û ja Te baş kiriye. Baş e mamoste Kalo ez wê bêjim ji bo nivîsên helbestên te heta niha te wisa berhemek kom kiriye ango pirtûkek hemû bi yek pirtûkê bû? Ew bi xwe min pirtûk hîn çap nekirine lê têra pirtûkekê heye helbest. Zêdetirî 60, 50, 60 helbestî çêbûyî niha. Û helbest jî me bi gelek rengan nivîsandiye. Felsefî hatî nivîsandin û klasîk me nivîsandiye. Û çîrokî jî û nûjen jî hatî nivîsandin. Lê me nekirî berhem, lê di klîp wek ku berhemê min di klîp min çêkirine. Yek jê 2015 bû û yek jê jî 2023 me li vê de li bajarê Dirbêsiyê li gundê Seyranê ew gundê me me li wê de klîpa xwe çêkir. Baş e mamoste yanî ev berhemên ku tu kom bikî tu saziyekî yekîtiyekî roşenbîra heye piştgiriya te bike yan tu dixwazî bi tenê? Mamoste ez a yekê ez dixwazim ez bi tenê bi xwe ez wê yekê wê berhemê çap bikim. Sazî hene Yekîtiya Rewşenbîra li bajarê Dirbêsiyê gotin lê mamoste ew tiştê ku ez dixwazim nadin. Yanî wê 400 500 pirtûkî belkî çêkin ya çênekin. Mebesta min ji wê yekê yanî tune ye. Ez naxwazim ew yek 400 500 pirtûk yanî gelek helbest me kom kirine û bi nava sala me tûrikê xwe tije kiriye 400 500 pirtûk çê bibin têra min nake yanî wê wê kî bixwîne wê li ku bê belav kirin têra kesekî nake ew çavê min nerîna min dûr ez dinerim yanî. Îja ji ber wê yekê ez di demê pêş de ez dixwazim ez bi xwe wê wê pirtûkê ez çap bikim. Çap bikim baş e. Te tu nav hilbijartiye ji bona wê pirtûka xwe ya na? Bi rastî gelek nav hene lê hîn min tu nav nebijartî. Lê dema ku em hazir bikin em ê navekî jê bikin. Baş e. Baş e mamoste ji bo helbestên ku tu dinivîsînî heta niha te dayî tu hunermendekî? Hunermend belê min dayî wan. Hunermend min dayî hunermendek ji Bakur û yek ji bajarê Dirbêsiyê û. Hunermend ji Amûdê jî hey. Me stran dan wan lê hîn wan jî belav nekirî. Di demek nêzîk de ew ê jî belav bikin. Baş e tu xebatên ku tu tevlî dibe wekî helbestvanekî li Dirbêsiyê şevbêrk hene tu tevlî dibe şahiyan, Newrozan? Ew bi xwe şahî di nava me de çêdibin em heval yanî şevbêrkên hunerî jî derbas dibin saz û stran û helbest em bi xwe em derbas dikin. Lê hîn bi taybetî şevbêrk ya helbestê çênebûyî li bajarê Dirbêsiyê. Em hazir in, em hêvî in jî ku di rojê pêş de em wan jî. Wan beşdar bibin. Te tu mereq kirî tu ser sehna Newrozê derkevî bi wa helbestê xwe ji bo hemû cemawerên xwe yê bajarê Dirbêsiyê bêjî? Ew bi xwe meraq bû yanî em ê vê yekê jî bêjin ez li Bakur bûm berî çend salan ew ji min hat yanî ku hazir biv Li ber zehmetiyên ku li wê de we jî penaber bûm, min nikarîbû ez çûba ma ew hezkirina min bû, xwesteka min bû ku ez biçim Newrozê û helbestê xwe jî lê bixwînim. Lê bi rastî min nikarîbû ji ber yanî zehmetî hebûn ji aliyê dewleta dagerker, dewleta tirka. Ez neçûm lê min helbesta xwe da wan. Li Newrozê ew helbesta min hat xwendin. Lê li vê de jî hîn derfet çênebûye. Em bi hêvîn ev sala were em li Newrozê jî hazir bin. Înşallah Hesîn. Baş e mamosta Kalo ez vê yekê bibêjim. Di nerîna te de di roja me ya îro de girîngî û didin helbestvanan di şoreşa me yî Rojavayî Kurdistanê de? Yanî çi milet be çi saziyên ku îro li vê yekê berpirs in? Mamoste bi rastî girîngî heye didêne yanî helbestvan di vê demê de bûne tiştekî balkêş yanî ji ber helbestvan bi rastî zimanê milet in. Yanî ne tenê ez ê hişha xwe dinivîsînim, ew hestê min tenê na, hestê civakê bi tevahî ye. Û sazî jî ew bi xwe qedir, hurmetê didin helbestvan, cîkî wan î taybet jî heye. Heye. Ji ber di salê de gelek mehrecan jî çêdibin ji bo helbestê tenê bi taybet. Em jî lê hazir dibin û gelek kes jî lê hazir dibin. Lê gelek kes wê jî dibêjin ku helbestvan hîn jî di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bi erkên xwe ranebûne yanî hîn hîn gelek tişt ser milê helbestvana tê pêk nanîne di vê şoreşê de. Rast e kêmanî dibe wê hebe. Ji ber derfetê aborî jî û derfetê wekî dinê jî û gerek em hawil bidin ku em tiştekî bihêztir, xurtir em pêşkêş kin bigihînin şoreşa gogê li Rojavayê Kurdistanê qewimî. Baş e. Baş e mamoste ana di rêzê de helbesta ku dixwazî ji bo temaşevanê me bixwînî çi ye? Helbesta di rêzê de ji bo temaşevanan. Ez dixwazim helbestekê li ser Dirbêsiyê ez ê bêjim. Kerem ke Dirbêsiyê. Dirbêsiyê wargehê ku dibêje na ji sermandariyê re. Wargehê ku ne ew dibêje ez kulîlkek im ji kulîlkê buhara Cizîrê. Nabêje ez bi tenê dilê Rojava me. Bi xwe re gelek hevalan çêdike. Dîroka xwe nekiriye diyarî û negotiye ez dayika kesê bi rûmet im. Lê kesê jiyana xwe lê jiyan kir, jiyana jînê wî azad kir. Dilê di paş sînga min de bo jiyanek bi rûmet lê dide. Ew gepa nanê ku min ji genimê axa te tam kir jiyanek bi rûmet da min. Di nîşana serfiraziyê ye, pêşenga Rojava ye. Te gelek ristim û gernas di sînga xwe de veşartin û te gelek zîlan têr kirin ji ava eşqa xwe. Dara azadiyê di nav xaka te de bişkivî. Dirbêsiya min. Baş e. Gelek spas. Mamoste Dirbêsiyê yek ji wan bajarên rastî jî ku mirov bala xwe dide roşenbîrê wê hene, nivîskarê wê hene. Lê heta niha ev jî matmayî mirov mane. Yên tu wisa baxçeyekî xwendinê bigerî tu nabînî deverekî wisa çima di nerîna te de ev ev paşguhkirinek heye di vê mijarê de. Yanî hûn wekî helbestvanên vî bajarî Ne ne pêwîst e ku bexçeyek lê heba, mirov cihê pirtûka lê heba, kesekî bixwesta bihata bixwenda li vê pirtûkxaneya we. Bi xwe ew êşa me yî yanî ew xwesteka me yî jî yanî. Lê ve ji şehredariya Dirbêsiyê tê xwestin. Gerek li ser kar û balê xwe bisekine. Ne tenê park û cihê xwendina. Yanî gerek gelek tiştê din e yanî kêmasiyê wan gelekî hene bi rastî. Em hêvî ne, em hêviyê ji wan dikin û Gogê di rojê pêş de ji me re tiştekî bikin, tiştekî wisa bikin yanî ava bikin û çêkin. Em ê jî pê kêfxweş bibin û em ê bi pêş kevin wê milet jî pê kêfxweş bibin. Rast e. Baş e mamoste Kalo te heta niha hewl daye tu kesekî ciwanekî fêrî nivîsa helbestê bikî, helbestê bixwîne. Yanî dema ku yek te dibîne tu helbestê dibêjî ew şêwayê helbestê cem te heye dibe ku wisa ji te fêr bibe. Çê dibe, çê dibe jî yanî ew xwarzîkî me heye Umer zarok e yanî temenê wî neh deh salî yê. Ew ew jî dema dît ez helbestê dixwînim û dinivîsînim. Wî jî hez kir û ji vî temenê biçûk jî dinivîsîn û dixwîne jî. Lê niha ew li Bakur e. Ew bi xwe gelekî bandor bûyî bi helbestê û ez pêr jî alîkar im û ez hêzê didêmê ku helbesta xwe berdewam bike. Lê di civaka me de li vê de zarok gelekî hez dikin. Yanî helbestê min jî xwendine û ji min şandine û kêfa xwe gelekî jê re anîne û kêfa min jî gelekî jê re hatiye. Ez jî hawil didim ku ez ji van zarokan dest pê bikim. Ev zarokê biçûçik ku ji bo nifşekî nû em wan biafirînin û zelal û paxiş û hizirîna rast tiştê li ser milê xwe em bidin wan, ew belkî guheriyekê çêkin. Baş e mamoste ji ber ku te helbestên te bi kurdî ye. Gelek caran wisa tê gotin, dema ku milet helbestekî guhdar dike ji bo hinek peyvan têgînan dibin jê fêm neke. Di neyna te helbestvan dibe bi helbestê yanî bi zimanê civakê helbesta xwe binivîsîne yan jî bi reseniya ziman helbesta xwe binivîsîne. Rast e nivîskar wek wek sembolê wek pêş ew pêşeng in ew bi xwe gerek yanî kurdiya resen em bêjin bi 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 resen. Romê ku civak jê fêm neke ew gotinên ku. Civak xwe fêrî ziman bike ne helbest xwe fêrî civakê bike. Yanî gotina ku civak jê fêm neke gerek ew lê biger ka ev çi gotin bû hat gotin. Gerek bi resenî bê nivîsandin. Gerek bi resenî ne bi zimanê civakê. Ew jî ji bo parastina ziman e yanî. Ji bo parastina ziman e û xizmeta wêjeya kurdî. Baş e mamoste di vir de ez dixwazim bibêjim di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de gelek destkeftî pêş ketin. Heta niha asta ku zimanê kurdî tu wekî helbestvanekî tu ji bo şoreşa zimanê kurdî di vê şoreşa me de tu çawa dibînî? Tu gihaştî astekî ku bi rastî jî zimanê kurdî gihaşt heqê xwe, mafê xwe? Mamoste em ê bêjin em ê vegerin salê berî şoreşa ku li Sûrî qewimî û 2011 û bi jêr de. Di wê demê de yanî zimanê kurdî gelekî zeîf bû, kurdî qedexe bû, dibistan qedexe bûn. Yanî ew ew hesretek bû di dilê me de ku em kurdî bixwînin. Lê di piştî şoreşa ku li Sûrî qewimî û şoreşa Rojava bi taybetî gelek serkeftin çêbûn yanî dibistanê kurdî vebûn, Zarok diçin dibistanê bi kurdî diaxivin, bi kurdî dixwînin, bi kurdî bûyî îdî dihizirin yanî serkeftinek gelekî mezin e ew bi xwe lê hîn negiyayî wê asta mavê xwe sed sedî distenî. Niha va zanîngeh jî li cem e çêbûne û li ser asta cîhanî jî em karin bêjin tiştekî gelekî baş e veya ew bi xwe serkeftinek gelekî mezin e lê hîn jî jêr dibe. Hîn jî jê lazim e gavin ji bo ziman. Gerek. Baş e mamoste helbesta ku tu ana ji me re bixwînî ji bo temaşevanê me. Niha em ê helbesta bi navê Hey Mirin. Hey Mirin. Em ê bixwînin ji temaşa. Îroj min her derî derbas kir. Biryara mirinê min da. Di dilê min de cî ji tirsê re nema. Mirin û hey mirin. Çend caran dibê ez bimirim. Çend caran dibê ez zindî bibim. Çend caran dibê laşê min bi agir bişewite. Û çend caran dibê ez evînê bikim û pê serfiraz nebim. Ji min re bêje hey mirin çend caran. Ez ê ji te re bêjim bê te çi kir? Te talan kir. Te bir ronahiya çavê min. Te bir hevalê min. Temenê ciwan te bir. Rastiya min te bir. Û ew hevoka hergavê min ji xwe re dixwend te ew jî kuşt. Te ji min stend û stend û stend min di ber xwe da gelekî û bû sedem ku teyara min ji min stend. Ji alîkî ve te dilê min pîr kir û li vê cîhanê min bê minnet kir. Hîn çavê te lê ye ji te bitirsim. Te ji min stend buha ji min stend. Arzanî ez jî karim lê bigerim hîn hinek ronahî di çavê min de heye. Wê jî neke minnet ez ê wê jî bi te dim lê ne bi arzanî. Ti dîrok nemaye û te destê xwe nexistiye, ti dil nemaye û êşa te nekişandiye, ti xewn nemaye û te ji hev belav nekiriye, ti qêrîn nemaye û te ji hev û te neçikandiye, ti, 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 ti li her derê ye, te ava serê geleka kelandiye, te keziyê gelek yaran jê kiriye, te bejna gelek dayikan cilbireş kiriye, te jiyana gelek bavan tarî kiriye. Hevalê min, yara min, ronahiya çavê min, te pişta min daxist, te ji min stend dayika min. Ma gerek çend dilê min hebin ji bo barê dûrbûnê rake. Tu dizanî jî dûrbûn ji mirinê zehmettir e. Ma gerek çend çavê min hebin ji bo têrî te bike û ger bi sedan hebin Dicle û Firat jî têrî te nakin, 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 biya min nakin. Ne dil û ne mejî, ne xew û ne xewn, her kes diçe bi rêkê de, ma hevdana wan ma karê min. Lê welatê min tu nikare ji min bistîne. Hey mirin! Çima her gavê tu li ber deriyê min e? Mêvaniya te ne bi dilê min e. Çima tu xwe dike mîna Haman û Fer'ûn û Nemrûdan? Çima mîna roviyekî her gavê tu xwe davêje nava xewna min? De bela tu nas bike hêviya min ne jiyan e û tirsa min ne mirin e. Hêviya min go destê me ji hev nebe wek tizbiya go biqete û morîkê wê ji hev bela bive. Ya yek carê were me giştika bive we ya mirada dilê min e. De were ez li benda te me ev 24 salê min e. De were ez li benda te me ev 24 salê min e. Hey mirin. Gelek spas, gelekî xweş in mamoste Kalo Yasî jî. Ey mirin tu ji mirinê ditirsî mamoste? Mamoste hêviya herî mezin a ku ez li bende me mirin. Ji ber bo min mirin azadî, bo min mirin rastî. Lê mirina bi wate jî heye û a bê wate heye. A bi wate ge ez zanim ji bo çi ez ê bimirim. Ez zanim min çi kir, min çi li dû xwe hişt û min çi li pêşiya xwe kir. Ji bo wê yekê ez ji mirinê natirsim. Ez zanim çi li pêşiya me heye û ez zanim min çi li dû xwe jî hişt. Bûyera ku herî zêde tu pê xemgîn bûyî di jiyana xwe de çi ye mamoste Kalo? Wisa bûyerek te re çêbûye tu xemgîn bûye pê. Herî zêde tu pê êşiyayî. Zehmet e? Na ne zehmet e yanî. Me helbest jî nivîsandî li ser. Dema yar derbas bû di vir min de û silav neda. Xwe ji min xeyîdandibû. Ew zehmet bû. Yanî û bûyer gelek çêbûne lê veya me me helbestî nivîsandî jî ez hez dikim ez wê jî bixwînim wê helbestê. Him ji bo wê yarê. Ew yara ku derbas bû. Û bûyera herî zehmet a ku ez pê êşiyam dema gi apê me û dayika min xatirê xwe ji vê cîhanê xwest. Dilovaniya wan bû. Me helbest ji bo wan jî nivîsandî lê ez nikarim bixwînim. Li ser dayikê min nivîsandî lê. Êşa herî mezin dayik e ji xwe rast e rast e erê. Kes defsayê nake. Erê rast e. Baş e ema ew jî kêfxweş in rastî ji nifşên wisa kesayetiyekê wisa wek te ava kirine helbest û helbestvanekî hêjayî rastî jî. Baş e min behsa xemgîniyê kir ez wê bêjim ji te re. Tişta herî wisa ku mamoste Kalo wekî helbestvan kêfa wî jê re hat. Bûyerek pê re çêbû gelek dilê te pê xweş bû. Bûyera herî kêf xweş bûm pê dema ku Kobanê rizgar bû. Dema Kobanê rizgar. Dema ku Kobanê rizgar bû di 2015. Ji ber ku hebûna Kurda di Kobanê de hate diyarkirin rastî jî. Her kes li bendê bû ku Kobanê biketa. Xete me bîskanê anî ziman êş jî bi rastî dema Serêkaniyê çû. Bawer bik 11 12 rojan ne xewa me xew bû û ne xwarina me xwe. Em gelek. Ez çûmê gelek gelek. Gelek kes dibêjin Dirbêsî û Serêkanî her bajarekî pir nêzî hev in. Rast e em gelekî nêzî hev in û têkiliyê me jî pir in. Em Amûd, Qamişlo, Hesekê yanî em giş nêzîkî hev in lê Serêkaniyê jî em gelekî nêzî hev bûn bêtir belkî. Û ez gelek caran jî çûmê. Lê ez ji bo wê gelekî dêşim. Ez bi hêvî me ku ew û Efrîn û Girê Spî û her deverê ku dagerker niha tê de ne azad bibin û vegerin xwediya û xwediyê Serê Kaniyê û Girê Spî û Efrînê û Şehbayê her kes vegere bajarê xwe, malê xwe. Rast e, gelek bûyer bi serê Kurdan de hatine, zorî, zehmetî, koçberî, xerabî, wêranî bi dijmin bi serê Kurdan de aniye. Mamoste Kalo, Kurd û helbest çiqasî li hev dikin? Tu pir car dibêjin Kurdan di riya helbestê de xwestiye êşa xwe bîne ser ziman, bûyerên ku bi serê wan de hatinê, komkojiyên bi serê Kurdan de hatinê, heta evîna xwe di riya helbestê de anîne ser ziman e. Di nava Kurdan de helbest derbasî gelek ciya bûye. Yanî derbasî kêfxweşiyê dibe, derbasî êşê dibe, derbasê evîniyê dibe. Yanî he hemû ev hemû tişt bi bi helbestê hatine naskirin. Em ê bêjin mîna destana Mem û Zînê yanî Ehmedê Xanê Mamostê Nemir. Wî anî ziman, wî hez kir, wî Mem û Zînê bi nas naskirin da û di rîka di rêka helbestê de û di rêka nivîsa wî de me Mem û Zînê nas kir. Ew bi xwe helbest ji Kurdan re koka darê ne şax, kok, koka hunerê ye, koka wêjeyê ye, rihê wêjeyê ye helbest. Û di nerîna te de Kurd, me behsa Rojava kir, bi giştî ser asta Kurdistanî Kurd li wê helbestvanê xwe yî berê û yê nuha xwedî derdikevin? Xwedî derdikevin. Yanî yek jê helbestvan, huner ti carî wan a û civak jî ew bi xwe yanî. li wan helbestvanan xwedî derdikevin û heya niha jî vê vê kêliyê tên ziman û bîranînên wan jî li li dar dikevin û em her sal jî her gavê jî em wan li bîra xwe. Wan bîr tine. Baş e mamosta Kal em hêdî bi hêdî ber dawiya bernama xwe vederine. Ez dixwazim wê yekê bi pîlanameyên pêşiya te, karên pêşiya te çi ne te îsal xistiye 2026 an? Mamoste çapkirina pirtûkê yek berhemek li ser şehîd helbest wê bê xwendin û klîp wê çêbibe. Bi rastî alîkarî jî ji me re lazim e. Ne ne tenê ji aliyê aborî de ji wekî dinê de em hêvî ne ku di vê salê de em gelek tişta li pêş xînin û em ça bikin. Baş e, di dawiyê de gotinekî te, hêviyekî te ji bo temaşevanê me? Ji bo temaşevana ez hêvî dikim ku li li xwendina xwe xwedî derkevin û a rast bikin û ji welatê xwe hez bikin. Ev ziman ku îro dibistan li cem e vebûne ne bi hesanî hatiye yanî piştî gelekî xwîn hatiye rijandin û piştî kedê salê dirêj em giyane vê astê em jî hêvî dikin ku ew jî ji vê yekê hez bikin, ji xwendina xwe hez bikin û berdewam bikin û her biçin bi pêş de. Rast e. Her em jî ew hêvî ne. Rastî jî mamoste Hozan Kalo Kalo Hozan em gelekî kêfxweş bûn. Di temenê te yê ciwantiyê em em ji te têr nebûn. Temaşevan jî ez dizanim her her dixwazin tu helbesta xwe bêjin rastî jî. Em ê xatirê xwe bixwazin lê helbestekî te piştî ku ez xatir bixwazim ez dixwazim tu helbestekî ji bo temaşevanê me û hem jî ji bona bi taybet xelkên Dirbêsiyê yên ku li me temaşe dike em guhdar bikin. Gelek spas ji bo beşdariya te. Spas ji bo we jî û her hebin her sax bin. Sax be. Gelekî spas, gelek spas. Berê temaşevanê bernameya Asonî Wêjel vê rengî jî em îro li bajarê Dirbêsiyê bûn. Me xwest di vê bernameya xwe de tiştekî li gorî dilê we, xwesteka we me pêşkêş bikira. Hêvîdar in ev xeleka hatibû pêşkêşkirin li gorî dilê we bû. Em ê xatirê xwe bi helbestekî mamoste Kalo bixwazin. Her bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Dema pênûsa bê guneh radikim, di nava tiliyê xwe de ez wê hildidim, dikeve heyretê de, nizane wê çawa dest pê bike. Pênûsa min ji xwe dipirse, ez mirovan di xew de bihêlim an wan şiyar bikim. Hima ez dibînim gotinên giran jê dihilweşin li ser rûpelê xwe diçirisînin, ji min dest pê dike ev pênûs. Gelek caran ez ketim xwarê, toza axa li ser cilê xwe min dawşand, tîrên gotina himber awirê bê min î ça Vegerê ji ewil. Dubare. Yala. Dema pênûsa bê guneh ez radikim, di nava tiliyê xwe de ez wê hildidim, dikeve heyretê de nizane wê çawa dest pê bike. Pênûsa min ji xwe dipirse ez mirovan di xew de bihêlim an wan şiyar bikim. Hima ez dibînim gotinên giran jê dihilweşin, li ser rûpelê xwe diçirisînin, ji min dest pê dike ev pênûs. Gelek caran ez ketim xwarê, toza axa li ser cilê xwe min dawşand. Tîrên gotina himber awirê çavê min î bêdawî nedisekinîn. Di zarokatiya xwe de min gelek cilên zarokên xelkê li bejna xwe dikir. Û her sibeh bi tîrêjên rojê re himber eynikê çavê min rastî çavê min dihat, min porê xwe şeh dikir û li qêrîna dilê xwe ez nedisekinîm, min her gotinên kêm derbas dikir. Min armanc û omîtên xwe bi bejnekê ji xwe bilindtir dikir. Bi himpabûna bara ez li kişiyam û li tu gotina ez ne likumîm. Di lûla dilê min de rêbazên bê guhertin dizî virîn. Tenê ew bapêşa giran canê min î bêguneh bin dest dikir. Di jiyana min de her tişt qedexe bû, ziman, evînî, rastî û her serdema ku derbas dibû xwestekê min ew xwestek bûn. Lê di bin bandora kulturê de ez dişewitîm. Wir de here, vir de were, nelîze, neşkîne, gotina ji xwe mestir neke, di civata mezina de dengê xwe neke serê xwe daxe xwarê. Lê di wê kêlîkê de çavê min li pencera odê dikeve, dibînim bilbilekî westiyayî mîna min ser xwar e. Dixwazim pirsa xwe jê bikim li min hal e li te çi hewal e hey bilbil. Got nebêje tu azad e û çi di mejiyê te de dizîvire. Vê bersivê nikarim bidim. Hest dikim ku tiştek ji wê qêrîna di gewriya min de mestir e. Dibe ku ev gotinê min poşmanî bin ji ber ku her tişt bi tirsê re me derbas kiriye. Gelek ji min hate dizîn. Felekê emrê min bi par kir bi destên qirêj ne paqij û limêj. Kirin çi xêz wêneyê min û gelek caran min dadan ji dil dest pê kirin wek her caran. Min got hey bilbil were ji te re bêjim hey rêwiyê penaber. Nêhaniya min sirrê min di paxila xwe xwe bi yek carê bifir here derbas ke ezmana li welatekî azad biger. Ger te dî jê re bixwîne êşa ciwanekî bi kurdî bike der. De tu dîne li ser dara bi gul, bak û bêj û bixwîne û bike fîxan. Ma ne bes e hey birîna bê derman, di dil de tê bimîne çend sal û salan. Jê re nebêje kanî dil, ne çermisîne bi gotina wê gula sorgul. Tenê jê re bêje û bixwîne, ji barana xweş xunav dibarî, ji dilên mezin evîn dibarî û li ser axa vî welatî azadî dibarî. Felekê emrê min bibir. Min gelekî evînî kir, min got gelekî mû li ser zimanê min der, lê niha ez mame sera bi ser. Hey bilbil, li xwe neke wekî min, ger tu dêşe bigire bi destê hêşa xwe, bar neke ti car ji welatê xwe, bide bi wî naskirin yara xwe. Bêje ev dil min xwedî kir bi dizî, min nas nekir bê çi dixwazî. Hey bilbil, xuya ye ti jî wekî min na azad e. De ka pala xwe bide min, şev bi hêrka xwe em bi hev re derbas bikin, ti bak û ez jî bixwînim, ta ku Rebê alemê çarakê ji halê min û te re bibîne, ta ku Rebê alemê çarakê ji halê min û te re bibîne.